Hêvîdar dema te baş ve amadekariyên yekê Gulanê roja karkerên cîhanî li Kobanê bi çi awayî ne em ji guhdar bikin. Belê mizgîn dema te jî xweş bê ji xwe yekê Gulanê li hemû kesê li ser kar û xebat pîroz dikin, li hemû kedkar û karkirên ku ji bona doza vî welatî dixebitin pîroz dikin. Ji xwe ev roj hatiye diyarkirin, hatiye veqethatin ji ber ku ev bajar, ev welat li ser destê karkir û kedkaran tê avakirin, li ser destê dayîkan tê avakirin, li ser destê kesê ku kedeke mezin serê sibehê de heta êvarê kar dikin û dixebitin û ev roj ji bona wan hatiye diyarkirin. Ji xwe li Kobanê siba şahiya mezin di saet çaran de bê wê li qada Şehîd Egîd bê û şahî hemû kesê karmend û karkir werin wê derê şahiya xwe pîroz bikin. Li vê derê tevî em bêjin rewjên zehmet, rojên giran derbas bûn lê dîsa jî her kes li ser kar û xebatê û bi vê rojê kêfxweş e û hazretî ji bo sibe dike. Lê li kêleka wê ya sereke û ya girîng ew e ku dayik jî rolekî mezin di nava cîhanê tevahî de lîstiye ku bi destê wê perwerde tê dayîn dema nû ji dayikbûnê zarok li ser destê wê tên perwerdekirin. Keda herî mezin bi destê wê ye. Xizmeta zarokan, xizmeta civakê, karê ku roja îro de tê kirin ew e bi destê dayikan e. Li kêleka wê jî di warê siyasî de her wiha di warê şoreşgertî de ku dayikan hemû zarokê xwe bi zehmetiyan mezin kire û roja îro de jî pêşengtiya civakê dikin. Di roja îro de jî jin pêşengtiya şoreşan dike. Jin taybet di Rojavayê Kurdistanê û di Kurdistanê tevahî de em dikarin bêjin rolekî xwe yê pir girîng lîst û em dibînin him di warê çandî de ji destpêka civaka xwezayî de ta roja me ya îro ew bû yê ku xwedî li çandiniyê derket, xwedî li şoreşa xwe derket, xwedî li ziman û hebûna xwe derket ku piştî temenê wan mezin bû dîsa zarokê xwe fîrî ziman dikin. Niha ji bona ku em bizanibin him rola şoreş jin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de him yekê Gulanê ji bo jin tê çi watê, yekê Gulanê çiqasî keda jin tê de heye wekû ku di rapora me de jî me hîro ji bo we pêş temaşevanan jî pêşkêş kir. Di warê xwezayê de jî jin herî zêde nêzî xwezayê, herî zêde nêzî rihekî zindî ye. Ji bona wê em dixwazin bi me re ye mêvanek em bêjin berdevka Meclisa Jin a PYD'ê hevala me Bedîa Miho wê ji me re behsa vê rojê bike û girîngiya vê rojê. Destpêkê tu bi xêr hatî hevala Bedîa. Ji bona yekê Gulanê tu li kê pîroz dikî? Va roja ji bo te tê çi mane wekî wekû jineke siyasetmedar? Belê. Dem baş bo te û temaşevanên hêja. Yekî Gulanê em tevahî karker û karmendên cîhanê pîroz dikin û bi taybet Rêber Apo xwedî keda mezin e di vê şoreşa me de û tevahî şehîdên Tevgera Azadiyê ku hîro ew bûn mîras ku hîro şoreşa me hîna berdewam e û hîno Xebat û karê me berdewam e. Lê taybet jî li jina kedkar e ku kedakî xwe yî mezin di vê şoreşê de hebû. Wekî tê zanîn em dibêjin 28 serhildanên me dîroka kurdan de rabûn. Ti bi ser neketin lê dema seroketiyê jin û ciwan xistine nêv vê şoreşa me îro bi saya wê şoreşê û bi wê fikrê û bi saya beşdarbûna jin e di nava şoreşê de hîro Em dibînîne tevahî cîhanê bûye mînak jinên kedkar, jinên li Rojava, jinên li tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê hîro em dibînîne çawa keda jinê, çawa jin zarokê xwe fêrî xwendinê dike, fêrî şoreşê dike, fêrî siyasetê dike, fêrî hunerî dike, ji çandinî de, ji xwezayî de, ji her tiştî. Em dibînin ku çawa hîro mînaka herî mezin em bê berxwedaniya vê demê dawî li Bendava Tişrînê ku çawa jin bû pêşeng, pêşenga vê şoreşê û berê xwe da cihê ku zanibû top û baran û şehadet lê hê lê hema bê ser û ber berê xwe dida wê agirî wî ewî ji bo ku axa xwe, enerjiya xwe, ava xwe biparêze û carekî din rola xwe di nava civakê de bilîze û bibe pêşeng. Em vê rojê bi tevahî li jinên cîhanî pîroz dikin û bi taybet jî li jinên Kurd pîroz dikin. Belê ez pirsekê bikim niha jin û her wiha keda xwe di civakê de dervayî em bêjin di warê mal de çiqas kedek daye heta ku gihîştiye astekê êdî bûye bûye pêşeng di vê civakê de bûye bingehekê esasî. Belê wekî tê zanîn şoreşa Rojava bi şoreşa jinê tê nasîn. Çawa hîro jinê xwe kire bi pêşengtiya jin çawa xwe fêr kir û perwerde kir ku hîro jinê me di warê siyasî de, di warê leşkerî de, di warê dîplomasî de li hemî qadan tê dîtine. Yanî demê ku jina ku sîleh rakir û berê xwe da nav qadên şer li YPJ'ê, hîro bi saya wa berxwedaniyan hîro em li ser maseyên siyasî, dîplomasî tîkiliyên xwe bi derva re, bi dewletên derva re bi ewan re dikin. Ew jî bi saya wê berxwedanê ye, bi wê keda ku jinê dayî ye ku berhemê ji şoreşa nozdeh Tîrmehê de heta roja hîro berhemê xwe derketine pêş e ku çawa hîro jin bûye pêşeng e ji her warî de ji zarokê xwe de ji hundir de bigire heta nî derva. Gelek spas ji bona te û careke din yekê gulanê li te pîroz be. Pîroz be li tevahî karkerên cîhanê. Gelek spas. Belê Mizgîn ji xwe ev roj rojekî pîroz e. Ev roj roja xwedîderketina li keda jinê ye. Ji xwe ev ji xwe ber nehatiye. Mînaka wê jî dayika Ewêş e ku çawa Rêber Apo bi bi fikr û felsefeyekê mezin kir. Di roja îro de jî netewek, di roja îro de cîhanek pê qalê dike. Di roja îro de jina Kurd bûye mînak li tevahiya cîhanê û hemû kes dixwaze wekî jinên Kurd bibe pêşeng. Ne tenê di warê leşkerî de, di warê siyasî de jî her wiha mijarên nîqaşa pirsgirêka aloziyên welatê xwe ji cîhanê re parve dike. Jina Kurd îro pêşengtiya şoreşan dike û bi vî awayî jî keda herî pîroz di yekê gulanê de ya sereke, xala sereke jî ew e jina berxwedêr e. Belê hêvîdar gelek spas ji bona beşdarbûna te û parvekirina van agahiyan.